gentlemen, the president! Serokê Amerîka Joe Biden di yekemîn diyarbûna xwe ya siyasî de ji destpêka kempêna xwe ya jinûvehilbijartina 2014 bi mebesta piştgirîkirina beşek sereke ji hevalbendiya xwe ya siyasî û piştgiriya xwe ya di nav qata karger ya spîpêstan de bihêz kir. Not a politician in this country who can't say the word union. Gelek siyasetmedarên vî welatî nikarin peyva yekîtiyê bêjin, ji ber ku ez ne yek ji wan im. Ez şanaziyê dikim ku peyvê bêjim û serokê herî alîgirê wê me di dîroka Amerîkayê de. Min gelek caran gotiye Wall Streetê Amerîka ava nekiriye, we kiriye. Bînin bîra xwe dema ez hatim ser kar çawa bû. Ji bîr nekin ku em di rewşeke pir xerab de bûn. Pandemî gur bû. Ez ji dil dibêjim, ev ne axaftina helmetê ye, ev axaftina li ser siberoja vî welatî ye. Rêxistinên AFL û CIO 60 sendîka ne ku nûneretiya zêdetirî 12.5 milyon karkeran dikin. Heftiya borî piştgiriya Biden û cêgira serokî Kamala Harris kandîda serokatiyê kirin. Our allies in Europe and around the world. Hevalbendên me yên li Ewropa û li seranserî cîhanê bihîstin ku serokê berê got siyaseta me ya derve ew e ku Amerîka pêş her tiştî ye. Û ji şerê cîhanî yê duyemîn ve bo cara yekem hevalên me meraqdar bûn ka gelo ew dikarin pişta xwe bi Amerîkayê girêdin. Berê xwe bidin îro em li ku ne. Me NATOyeke girtî heye ku çi caran bi vî rengî nebûye. Ji dema ku ez bûm serok me 13 milyon karên nû vekirin. Ev jî di kêmtirî du salan de ku her serokekî di xola xwe ya çar salan de çêkiribe. Gelek caran xuyabûna Serokê Demokrat di bûyerên sendîkayan de di nav de konferansa kar ya li Washington rast piştî ragihandina kempêna xwe ya jinûvehilbijartinê nîşan dide ku ew tevgera kar ji bo gera xwe ya duyemîn çiqas girîng dibîne. Because I know the people of this country. We just have to remember who we are. Ji ber ku ez gelê vî welatî nas dikim, divê em tenê bi bîra xwe bînin ka em kî ne. Em Wîlayetên Yekgirtî yên Amerîkayê ne. Çi tiştek ji şiyanên me bihêztir nîne dema ku em bi hev re dikin. Xwedê we biparêze û her wisa leşkerê me, baweriya we hebe û spas ji we re. Ji hêla rêberên kedê ve wekî serokê herê alîgir yê sendîkayê di dîrokê de hate pêşwazîkirin. Biden piştgiriya danûstandinên bazirganiya hin kompaniyan kir. Pîvanên ku ji hêla serokê komarî Donald Trump ve hatibûn sepandin, ku parastina kargeran lawaz kiribû. Wî piştgiriya endametiya sendîkayan kir û duristkirina pir û benderan li seranserî welat ji bo karkerên sendîkayê hêsantir kir. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.